Rêz Kurdo hîn xêr hatin gelek spas bû dema ku daye me min divê til destpêkê bizanim rûniştinên dadgehê yên ku hîn tê de hazir bûyne çawa birêve çûyne çi dihat gotin Lînayê çi digot? Her tiştî ew kesê ku pispor bûn ser Êzidiya ji Almanya û ji cihê dîtir hatibûn wek şahîd axaftin kirin. Min te hemû bernameyê ku tê destûr hebû ez di beşdar dibûm. Tenê wextê ku ew şahid ew kesê ku dîrekt neheqî li wan bûne ew xeber dan wî çaxî nehiştin em wek mêvan hundir de bimînin wek rojnamevan. Em derketin derve. Ev Lîna zilamekî selefî nas kiriye. Bi xwe xirîstiyan bû. Paşê aşiqê yekê selefî û cîhadîst dibe û di sala 2013 mala xwe bar dike diçe Sûrê û li wê derê jiyanekî îslamî dimeşîne. Û tiştê ku me dît jî li Swêd ew tê naskirin ji ber ku kurê xwe bi dara zorê şandibû herbê û dijê Kurdan û kurê wî hat kuştin, bo wî jî 6 sal ceza xwar. Ew wekî hûn zanin Lîna nedişt mesela ew xelkê Êzidî di mala xwe de li malê Kurdî xeber bidin, cilê Kurdî li xwe bikin. Do zor da wan ku bibin misilman, digot rojê hûn ê 500 cara li mêj bikin, divê hûn Quranê bixwînin, divê ew bikin û gelek cara jî bi roja ew kesê Êzidî ku li cem wî bûn neh kes xwarin nedida wan, axaft xwe vexwarin nedida wan, piştre ji wan afirot, neheqîkî gelekî mezin kir. Lê ev dadgeh tiştekî girîng e, cara yekemîn çawa dizanim dîroka Swêd de yanî ji bo jenosayê cezayekî dide. Yanî ji xwe ê 299 kes ji Swêd çûye bûye cîhatçî û nîvê wan hatine kuştin li Kurdistan an jî li Sûriye an jî li Iraqê. Lê li nav wan de kesê herî qedîm û kevin yanî ê ku van îşê xirab kirine ev Lîna û mêrê wî bûn. Baş e. Lîna û mêrê xwe bi biryara xwe, bi xwesteka xwe ji Sûriyê hatin vegerandin, ew vegeriyan yan jin hatine vegerandin, çawa vegeriyayne? Dizanî piştê ku ewlî mêrê wî tê kuştin, ew naxwaze, ew piştre jinek wextê ku şerê Baxoz tê bîra we, wextê ku tam li wê derê Daeş em bêjin li Kurdistana Iraqê nema, li Sûrî nema, li Rojava nema, wî çaxî jinik bi tenê ma û baz da, bi riyekî xwe gihîştande Tirkiye ji wê derê jî hate Swêd. Ji ber ku li Sûrî nikaribû bima, li ku Rojava jî nikaribû bima, nexwest here kampa Alhol an jî ciyekî dîtir. Ji ber wê yekê jî gorî hesabê xwe gotiye ew tiştê ku min kiriye kes pê nehesiya, ez ê herime Swêd dîsa jiyanekî normal li Swêd berdewam bikim. Lê planê Lîna xanim çênebûn, du mehkemê wî çêbûn. Ez dixwazim tiştekî dî jî bêjim, yanî mehkema yekem jî ez çûbûm berî çend sal. Wî çaxê nîqab li xwe dikir û rûyê xwe porê xwe dibeşart da. Bes ev cara ji bo ku ceza kêmtir bike hemû yanî em bêjin cilê vekirî li xwe kiribû, rûyê serê wî porê wî her tiştî vekirî bû, xwe boyax jî dikir û yanî dixwest ku cezayekî kêmtir bike. Yanî gelekî dixwest ew hîsê Swêdiya bi kêr bîne, ev ez jî Ewropî me, ez jî modern im, cezayekî nedin min, ez însanekî baş im û min her roj wî didît, bi rastî jî gelekî tiştekî balkêş bû behsa ku tecawîzê jinên Êzidî dikirin, li wan dixistin, fîlma fîlmê gundê Koço tu zanî li Musulê dişandan, Sincar dişan didan. Qet yek carekî nedilebitî, qelemekî destê wî de bû risma çê dikir, hiç li hakim jî mêze nedikir. Yanî ew ê dixwast nîşan bide ku îdeolojiya wê hatiye guhertin. Lê di axiftinên wê de dema ku berevanî ji xwe dikir îdeolojiya wê bi rastî fikrên wê yên Daişî hatibûne guhertin. Goriya min nehatibûne guhertin, lê ew hindik xeber da ev car gorî mehkema dîtir. Ewî digot jinekî dî ye van, digot ne ez im, min wan wan Êzidiyan kole nekiriye, min wan dîtiye, wan nas dikim, lê min ne ez bûm, jinekî dî hemû wan xirabiya kiriye. Sûcê xwe dixist li pişta yekî dî, lê ez bawer im aniha ji zindanê derkeve ew jinik, cara ew ê rast û rast biçe Sûrî û ew ê bigihîje grûbê cîhadî cara dê. Lê ji ber ku perê wî nema, îmkanê wî nema, bazda hate Swêd. Dilê xwe de hê jî cîhatçî ye û însanekî ekstremîst e. Bi rastî min gelekî kesên nêzîkê Daişê dîtibûn, yek ji wan ê herî xirabtir navan de ev jinik bû. Baş e. Di nava proseya dadgehê de aşkera bû ku rol û dewr û îş û kara Lîna Îshaq li Sûriyê li Reqqayê çi bûye? Yanî wê çawa tevdigerî di nava Daişê de postek hebûye yan jî weke hemwelatiyeke asayî ya wê rêxistinê bûye? Yanî wiha mirov dikare bêje ew SMSê ku nameyê ku şandine ji hevalê xwe re tiştê xwe re mirov dibîne ku îdeolojiya wî Daişî ye. Lê em bêjin ew û têkiliyê wî gel hinek emîrê Daişî jî hebûne baş bûne hatine mala wî xwarin xwarine. Û dawet ji dawetê wan re tiştên wan re tişta kiriye. Lê mirov nikare bêje ku berpirsyartiyekî wî leşkerî an jî siyasî li nava DAIŞ de hebûye, mirov wî nikare bêje. Lê ew bi SMS'ê wî de di telefon nivîsandina wî îstixbarata Ew baş e. Skype me qut bû. Ez dixwazim ev ê bibêjim ku ev rûke em li ser dadgehkirina jineke hemwelatiyeke Swîdî diaxivin. Yekem car e dadgeha cînosayda Swîdê bi vî awayî biryarê dide. Ev ca ka Kurdû ji ber ku di nava rûniştinên dadgehê de bû ka Kurd e careke din vedigerin cem we. We got ku hûn tesewer nakin posta wê yan pileya wê ya serbazî û siyasî hebe. Min divê bizanim ev dawaya ku li ser wê hatiye tomarkirin ev skala ye. Min ew ji nedît weke parêzvan bûye. Lê kesên ku dawe tomar kiriye bi bê navgotin bêguman kî bûyne, xelkê kî ve bûyne, niha li kî ve ne? Ew kesên ku zirar dîtine dixwazê bêjî. Belê. Ew kesê ji xal der û dora Sincarê ne, ez jî nikarim nava bêjim. Lê em bêjin nêzîkê gundê Koço bûne. Ewana di doyê Ağustosê yanî tebaxa 2014 ji wir derketine. DAIŞ'î ji zilamê wan kuştiye, bavê wan kuştiye, birayê wan kuştiye. Wana gel xwe biriye, aniye hatiye Reqayê piştê 5 me û teslîmê Lînan kiriye. Em wa bêjin. Baş e. Dadgehkirineka bi vî awayî yan hukm û sizadan û cezayeke bi vî awayî bo keysên din çend baş e? Dikare bibe bingehek bo bi sedan keysên din yên jin û kiç û zarokên êzdî? Belê ev keys bi rastî ev biryar gelekî dîrokî ye ji bo me Kurda jî gelek baş e, bo Êzîdiya jî baş e, bo her kesî baş e ji ber ku 150 heb DAIŞî hatine paş te Swîd ji Kurdistanê em bêjin zehfê wan zêdetir û hemû jî sûc kirine li Kurdistanê li Sincar kirine, li ciyê dîtir kirine, Rojavayê, li Başûr. Ji ber wê yekê jî ev dikare ev biryar bibe mînakekî ku ew 150 kesê li Swîdin jî bi rastî da divê mirov taqîb bike û yeko yeko navê wan bide teslîm bike. Ji xwe polîs gelek ji wan re baş nas dike. Her wiha jî nîzîkê 12 kesî zilam hene di zindan de ne li Rojava. Ewana jî gelek sûc kirine, ji ber wê yekê jî tesîr ji bo wan jî dike. Baş e, ji wan 150 kesên ku hûn dibêjin Swîdî ne di nava refên DAIŞ'ê de bûn, çend ji wan hatine girtin birêz Kurdo? Ji wana 12 zilam tenê hatiye girtin îro, ew li zindanê Hesekê de ne an jî der û dora Hesekê li Rojava, ew êdî hemû li Swîdê ne. Mebesta min yanî li Swîdê aha weke hemwelatiyên asayî ne û serbestberdayî ne, ne di nava dadgehan û proseyên dadgehkirine û zîndanan de ne. Erê ez gelek ji belê ev hemû li Swîd civata Swîd de dijîn hinek ji wana li dibistana kar dikin bêg roj polîs hebek du heb girtibû bes li Swîd karê xwe dikin û ticareta xwe dikin û diçin kar û normal mixabin dewleta Swîd wana hêj cezayê wan nedaye. Baş e. Pirsa min a dawiyê bila ku gelek ji dema we nebem. Kurdên Êzdî yên ku li Swîdê ne ku zerer dîtine li ser destê wan hemwelatiyan weke DAIŞ'î mebesta min. Dikarin çi bikin da ku bigehîne dadgehan evan gilî û skalayên xwe? Ew Kurdê ku Êzidî ne û li vê derê ne eger yekê DAIŞ'î nas kirin ku sûc kiriye bila rast û rast têkilî bi gel polîs deynin an jî Federasyona Kurd deynin an jî bila têkilî gel min deynin. Gelek spas ka Kurd dest xweş gelek gelek spas ka Kurd û Baksî nivîskarî şirovekarî spas bû te ku ev rûke mêvanê min ê Rûdawê. Dest xweş dest xweş spas.